Nedîm Erkîş, ew niha birîndar e. Rastê êrîşa dost û cîranên xwe yên salan hat. Ev ne cara yekan û dudoyan e. Kurdê Êzdiyê Batmanê doza gundê xwe û zeviyên xwe dike. Tapûyên wî biryarên dadgehê tomar tomar di destê wî de ne. Lê ev 27 sal in gundê wî û zeviyên wî û malbata wî di destê eşîrên cîranên wî de ne û ew nikare here gundê xwe û zeviyên xwe bajo. Dema hewl dide jî rastê êrîşan tê û her carî ji mirinê rizgar dibe. Di sala 1992 yan de wana berî koç bikin û herin Almanya, gundê xwe yê Kelhoka Qubînê û zeviyên xwe bi emanetî radestê axayên reşkotan kiribûn. Ew kirîvê hev bûn, bi hev bawer bûn, girêbesta xwe jî kiribûn, vîdeoyê qewlê xwe jî tomar kiribûn. Axayê eşîra Reşkotan Neviyê Filîtê Qutu Hecî Ehmed Karabulut ji wan re sozê dabû ku ew kengê ji Ewropayê vegerin ew ê milkên wan li wan vegerînin. Ji ber ku ziyaretê me li wir in, mezelê bav û kalê me li wirê ne, lewma jî xeta sor e ji bo me welatê xwe terk kirin an jî bêjim firotana erd. Qedexe dêzdatiyê te û lewma em jî nafiroşin. Gavê em firoşin ez mezelê bav û kalê xwe jî ger ez pê re bifiroşim. Ziyaretgehê xwe ger e pê re bifiroşim. Heta salên notan jî li Batmanê 10,000 êzdî li 13 gundên nav eşîretên Reşkotan, Pencînaran, Reman û Elîkan hebûn. Çi Kurdên Êzdî çi jî yên Misilman bi biratî jiyana xwe derbas dikirin. Lê piştê salên notan pêl bi pêl koça Ewropayê dest pê kir û niha tenê 150 kes mane. Di proseya aştiyê de Êzdiyên Batmanê hêdî hêdî vegeriyan. Lê niha ew hewl didin ku gund û zeviyên xwe ji nû ve dest bixin. Malesef ku olayî hatêne pêşiya me em çavtirsandî dibin, em naxwazin vegerin ji ber ku em di bin zilm û zorê de ne li vî welatî li welatê xwe. Em êzdî ti kîn û xereza me bi ti kesî re jî nîne, em hîviya biratiyê, cînartiyê, hevaltiyê, însanetiyê dikin. Mafnas dibêjin ew kesên ku dest danîne ser milkên êzdiyan û rê nadin ku ew herin ser milkên xwe, tu aliyekî wan ê yasayî û mafdar nîne. Ev kesên ku erdê wan îşxal kirine Bi temamî heqsiz in, ji xwe di mehkemê de jî nabêjin me ajotiye jî. Yanî viya bi gotan demekî tê heqek wan hebûwa. Viya jî nabêjin. Yanî dibên me aj belkî me ajotibe jî me bi şaşîtî ajotiye. Dadgeha Batmanê Kurdên Êzidî mafdar dît û biryar da ku gundên Texeriyê, Hecîrê, Kelhok, Enab û Qorixê bi zeviyên wan ve yê Kurdên Êzidî ne. Lê ji ber egera êrîşan gundiyên Kelhokê di bin parastina 300 leşkeran de karîn traktorên xwe bibin ser zeviyên xwe û cotan bikin, tevî ku metirsî hîn jî li ser jiyana wan berdewam e. Ev jî va diçin awa di wir de nêzîkaya 300 esker îro hatiye ser vî erdî. Ev der kevanê qîre ye ku hemû deşta bi şêriyê wiha baş dibîne û di dîrokê de jî ji gelek bûyerên û şerên Kurdan yên navxwe re vê girê şahidî kiriye. Mixabin îro dîsa rojek ji wan rojan e. Ew Kurdên Êzdî ku gotinek wan ên yêt bav û kalan heye dibêje, Çi li vir çi li wê, me tu carê du bavê xwe li heman erdê bin ax nekiriye. Mehdî Mutlu, Rûdaw. Qubîna Êlihê.